Şer, hejarî, gendelî û dîsan rewşa darayî ji sedemên sereke yên koçkirinê ne. Em bizanin ka li Iraqê û li Herêma Kurdistanê sedemên sereke çi ne? Lê li destpêkê em ê bizanin ka di evan salên çûyî de çend ji ciwan û xêzanên Herêma Kurdistanê û Iraqê koç kirine. Li sala 2014 ji ber şerê DAIŞ'ê bêguman weke me gotî sedema sereke ya koçkirinê şer e û piştre bûyerên sirûştî ne. Lê 340 hezar kes koç kirine, koç kirine bi welatên derê, piraniya wan bi welatên Ewropayê ne û piraniya kesên ku koç kirine jî Êzdî ne li gor zanyariyan. Ev li gor amarên UNHCR ne. Li sala 2020 li ev sala jî 14,500 gencan xêzanên Herêma Kurdistanê daxwazî li ser vîzeya Tirkiya kiriye. Tirkiya jî yek ji wan welatan e ku bi rê xwe digihîne welatên Ewropayê. 27 genc jî heta nû ket wê rêyê de wenda bûyne. Ev kesên ku koç dikin 3% ji wana malbatî ne, xêzan bi hev re çin, 70% din jî ciwan in, zigurt in. Ew bi tenê diçin rêyên koçberiyê dene ber xwe. Temenê koçberên ku diçin, penaberên ku derdikevin ji 15 heta ku 35 salan e. Kesên ku ji Iraq û Herêma Kurdistanê diçin penaberê welatan dibin. Yek ji mijarên sereke yên ku em dixwazin bala bikişînin ser mesela pêkhateyan e, bi taybet jî Kurdên Êzdî. Kurdên Êzdî piştî sala 2014 li gor hinek amarên fermî dibêjin ji sed gelek koçber bûyne. 110,000 kes ji Kurdên Êzdî piştî şerê DAIŞ'ê koçber û penaberî welatên derve bûyne. Xiristiyanên Iraqê jî beşek bûn ji wan pêkhateyên ku koçber bûyne. Bi taybet ev li navçeyên meselen Neynewa ew koçber bûyne û Piştre jî eger piştî sala salên şerî li Iraqê dest pê bikin, behs bikin, Kiristiyanên Iraqê jî gelek koçber bûyne. Li sala 1982 milyonek û 500 hezar Kiristiyan li Iraqê hebûn. Lê îro çarêkeke wan maye. 400 hezar Kiristiyan bi tenê li Iraqê mayne. Evê jî bêguman gelek bandoreke xirab heye bi taybetî bo pêkhateyan nasnameya wan li wan welatan wenda dibe. Sedemên koçkirine evên ku hatine rêzkirin li gor li gor UNHCR'ê yekem tişt meselên aborî ne li Iraqê jî ev tam dirust e bi rastî jî nebûnên derfet nebûna derfeta kar e sedemên siyasî li pişt in sedemên civakî li pişt in gendeliya ku heye li her welatekî ev e piraniya wan li Iraqê yanî bi rastî jî rewş wisa ye sedemên kesî jî hene her kesî meselen xwandin bîtin nexweşî bîtin yanî her yekê û sedemeka xwe heye ew sedemên serekên koçberbûnê ne. Ji her welatekê. Parlemana Kurdistanê jî rîportek li ser evê meseleyê amade kiriye. Li ser meseleya koçkirina gencan dixwastin îro li parlemanê behs bikin lê ji ber ku nakokî çêbû ew mijar hat li paşxistin ji ber ku ewan dixwastin ne bi tenê wezîra kar û wezîra wezîra rewşenbîrî amade be lê dixwastin wezaretên plan dayîne û hin wezîrên din jî civînê de amade bin da ku bişên bi dirustî û berfirehê ve mijarê gotûbêj bikin. Lê li gor raporta Parlemana Kurdistanê komîteyên wan ev raporta amade kiriye. Hinek Sedem diyarkirine yên koçkirina gencan û hinek pêşinyar û rasparte hene ji bo hikûmetê da ku bi cih bînin da ku ev ê koçkirinê kêm bikin. Ya yekem baştirkirina mûçeyê û bazarê, pêşxistina kerta taybet, piştevanîkirina li bazirganiyên biçûk, sînordarkirina anîna hêza karî ji derve, dayîna proseya hevjîniyê ya kom, dîsan dabînkirina pêdiviyên werzişî û kêmkirina pirsgirêkên civakî. Weke ku parleman dixwaze ev pêşinyara dayîna hikûmetê da ku kar li ser van xalan bike da ku bişêtin ev ê koçberbûnê, ev ê penaberbûnê hinekî kêmtir bike.